بکشتنی لیم خلاص نبود. مقابل ام پر دو درێژ نەکەن وزانێکی سوورەتێکی دەست پێ کردە ji bo aşîtiye demokrasiye wekeviyê û barişê em tev veya dixwazin heta îro jî em dikuştin jî dîsê me digo aşîtî û bariş û wekeviyê aniha jî em dibêjin lê bira em zanibin ki em Kurdin û bira jî Kurdistan e bira herkes jî vêya wer zanibe bira vêya zanibin lê belê em dîsa ji malbata xwe em divê çavê me ronî be hevalê me hatiye aqûbet serê hevalê me be û er rojê me nexweş wa be bû ew jî nêzdeyê bên ew jî bidîn azadiya xwe ya baş em di rêya xwe rast debin di rêya xwe berxwedanê debin em di rêya xwe hevalê xwe debin em di rêya rêbera xwe debin ya girîng esasî ji me re ev e 30 sal em hindir de raketme ji bo me ne mesele ye hevalê me şehîdê me hene em ê di rêya şehîdê xwe debin ya girîng esasî ev e û rewşa Kurda jî pir baş e li vê herêma Rojhilata Navîn em ê bi ser bikevin em ê qezenc bikin yanî em bibin yek em ê bi ser bikin em ê qezenc bikin wala ez vana şware dibêjim